پێنووسا منە خەمبار هەواڵێ ئێش و خەمان وەرە دیسا ئەز و تو دوو هەواڵێن بریندار دوو هەواڵێن خودی ئێش دوو هەواڵێن ji kezebê kûr dişewitin ka binêr pênûsa xembar vaye êş dîsa rabûne ser piyan reqsa şewatê darxistine li ser kezeba birîndar ji kezebê nalînên kûr tên kuştin tên şewitandin tên windakirin ka bêje pênûsa xembar hevalê êş û xeman ez çi bikim bêdengî min dikuje dîsa dil tijî bûye bi keserên bêsînor bi keserên bêdawî li kîjan hêlê dinêrim tev bûne êş êşên bixwîn êşên bêderman ez nizanim ji kîjan alîva dest pê bikim pênûsa xembar ji hêviyên bêdawî gelo an jî ji baweriyên kuştî an jî ji êşên dayîkên şemiyê gelo yên ku ji berxikên wendayî ra kûr kûr dikirin gazî û qêrîn ka bêje hevalê min pênûsa xembar ji aliyekî dibim zarok têm şewitandin li aliyekî dibin cîwan têm kuştin li hêlekî ser xûna min bazar tên kirin li hêlekî zimanê min tê qutkirin li hêlekî hebûna min tê windakirin li hêlekî bê nasname dibînim ka bêje çima dilxweşî nemaye idî li hêlekî dibim koçber navê min dibe qaçaxçî li ser min da bombetên barandin laşê min li ser berfê bêxwedî dibîne ka were hevalê min pênûsa min e xemgîn ji xeynî te tu kesek nabe hevalê êş û xemê min ji xeynî te tu kesek nabe tu kesek nabe